Prensîpa 32yan, Nefisbiçûk û xêrxwazî. Ji bo ku em bi daxwaziya Xwedê bijîn divê em du sîfetên bingehî nîşan bidin, nefisbiçûk û camêriyê. Dema ku em lêkolînê xwe ya li ser Mizgîniya Lûqa didomînin, em dibînin ku Îsa li ser du taybetmendiyên sîfetên yên ku di nefisbiçûkê û camêriyê de ne û li ser wan dipeyivin, çawa ku tevahiya Încîlê taze dike û li ser wan dipeyive. Di nav Fêrisîyan de Îsa biryareke da ku şîvê bixe û Fêrisîyîn dîn ên ku hatibûn vexwendin ji bo paştirîn kesayetên malê hevkirin dikirin. Wan dixwest ku bi qasî ku dibe bila bibe nêzîkî Fêrisîyan ku gazî kiriye li civîna yekem rûniştin. Îsa ev yek dît û fêsêdîne girt û ji wan re mînakeke dilizand, got û got. Mizgîniya Lûqa, 14, 8, 10. Meselaya nefsbiçûk dema ku hûn ji aliyê yekî ve hatine vexwendin, dawiyeke li ser kiresiya biçûk rûniştin. Dibe ku yek ji wan re rometê were vexwardin, yên ku bi wî vexwardinî re tê re bijî. Cihê vê bide. Paşê hûn ê bi semîrî dest pê dikin ku hûn cih dawiyê bigirin. Lê gava gazî wa hat kirin herin li cihê dawiyê rûnin. Da ku gava yên ku vexwendine tê, wê tê jê re bêje, Heval rast serî xa. Hingî tu yê li ber yên ku bi te re rûniştibûn romet bibîne. Îsa digot, Ger hûn dixwazin rewşa pêxemberîne bilîzîn, bila ez ji we re bibêm ku hûn ê çawa bikirin û ji hûn bire mirovan wênayeke xerab nînin. Îsa ev nemûneye bi kar anî di ayeta dozdehan de di bal kişandina ser xala sereke. Mizgîniya Lûqa 14 û 11 rast dibînin. Çimkî her kesê ku xa bilind bike wê nizane bibe ku yê ku Xwedê nizam bike wê were bilind kirin. Îsa bi mebesta û xa perestiyê wan re rû bi rû da û rewşa bi kar anî da ku bibe prensîpeke rastînî a jî dil û ji hêl ve. Çimkî her kes ku xa bilind bike wê nizanin bibe ku yên ku xa nizim bike yê were bilind kirin. Piştî ku Îsa derket li ser nefsbiçûkiyê da wan û derseke din li ser camêriyê da wan û ayeta dozdehan da got. Mizgîniya Lûqa 14, 12 û 14. Xêrxwaziya rast û wî ji yê ku ew vexwendine jî got, Ger hûn firevînê an şîvê çêkin, heval, bira, xizim û cîranên xwe yên dewlemend venaxwînin. Nebe ku ew jî venexe xelat û bi hebe. Çagol, kor wê hingî hûnê pîroz bibin, ji ber ku heqa wan ji we re tune ye. Çimkî hûnê di vê evînê de rastinî de werin xelat kirin. Careke din gelek em fehim bikin ku Îsa çi got, gotar, vexwendina hevala, bira û xizim û cîranan xa yên dewlemend xelat e. Mijara cûsa metofîna bingehîn e, ji ber ku ew xirabxwaziyê bû û ji wan re rast dibihîsand. Îsa bi vê mirovî re dipeyivî, yên ku hemû mirovan di nav cih û koma xwe de tê bire. Îsa dizanibî ku ger wî ev romana bigota û wî bixwaza ku piştgiriyê feqîr, seqet û seqetan bike, tê mesela wî cuda bûye. Tenê dua bikin. Ma Îsa got ku netirse û mirov eşkere dua bike. Ne jî ji ber peymana nû de gelek mînakên duakirinê li ber mirovan hene. Îsa niyeta ku kir ku eger sedema duakirinê wê ku mirov tê bibîne, wê demê çêke ku bikevî odaya xwe û di dawiya li mebesta û sedema duaê xwe bikî. Destê rastî tu bi destê xwe yê çepê çi dikî? Îsa dixwest ku gava hûn bidin hûn di dizî bidin û bavê we ya ezman wê xelat bike. Îsa jî negot, Ka dayîn li ser mirovan xelat e. Mesela Bernabos ku navê wî tê wetaya Comîriyê, ziveyeke firot û bihayê wî da dera Urşelîmê, da ku hewcedariyên peya bike. Nemûyên ku nîşan dide ku eşkereyê dayîne me xelat û Îsa Ferîsiyan re got, Hûn ji mirovan bibidin, ew ê wê bibîne. Wî dizanibû ku eger ew mebesta wan tunebûyî wan nedîdan. Îsa ji bo ku fikra xwe raghîne zêdegavî bi kar anî. Bi rastî ew gihîşt wê ku behsa nefsbiçûk û camêriyê rastîn kir. Ew mîneka pê kêmasî va her du taybetmendiyên ku bi hev re tevgirê dema ku namaya Polo ji Fîlîp re dixwend. Peyama Fîlîp, 258, Teqlîdkirina Mesîh, Bela ev hêza di we de be, yê ku di Mesîh de ji hebû ku serotiyê Xwedê ji diziyê xwe bi Xwedê re weha be. Mebesta lê ew bi navdengiyê kir. Şeklê xulamekî girt û di şeklê mirovan de hat çêkirin. Ev di şeklê mirovan de bû. Xwe nizm kir ku li ser xaçê hat mirin îtîra kirin. Xwedê di bedenê de diyar ku li ser rûyê erdê dimeşe. Lê wî xwe vala kir, şeklê romana girt, bi mîna mirovan û gava ku ew di şeklê mirovan de hat dîtin, wî nizam kir. Xa bi bo êtîkarê mirinê mirina xaçê. Polos dema ku ew li ser miletekên amade dipeyivî, tîne bîra me ku cosa mînakeke camêriyê ye, bêkemasî ye û bêkemasiyê ye. Ji ber ku ew tiştê da tevî ciyana xwe. Ev yek me berhe pirsêkê ji bo fikrîn û bersîvê vedike. Xwedê çawa dibihîse û camêriya rastîn nas dike û qedira didê. Ka em vegerin ser namaya Aqûb, di fikra ku em jê re dibêjin, kerema mezintir. Namaya Aqûb çar, şeş keremeteke mezintir e, lê ew keremeteke mezintir dide. Ji ber vê yekê ew dibêje, Xwedê li dijî pozbilindiyê derdikeve, lê nefsbiçûk û keremetê dide wan. Ev hînkirina Îsa li Fêrisiyîn re bû. Ew jî xerapa Yaqûb 4:10 dibêje. Nemayê Yaqûb 4:10 Xwedê bilind dike, lê bi li ber Xwedan xwe nizm bike, ew ê tê bilind bike. Ka em vê prensîpê û tiştê ku em bi bîr dikin bînin bîra xwe, nefisbiçûk û camêriyê. Ji ber ku em dixwaza Xwedê bijîn, divê em dua xelasiyê bingehî nîşan bidin, nefisbiçûk û camêrdî.